15 sal beriya niha li Herêma Kurdistanê rojnamevanan her tim gazinde ji desthilata Kurdî dikirin ku mafê wan tête binpêkirin û rêgirî ji pêşkeftina mîdya û azadiya şola rojnamevanî tête kirin. Lê ji wêne taltir ewe ye ku bi dirêjahiya wê demê hindek ji rojnamevan û saziyên mîdyayî li herêmê her bi xwe astengî ji bo pêşketina şola xwe û bihêzbûna bawerî û her wisa zeliqandina bingehên azadî bo şola xwe çêkirine. Yek ji bingehên herî girîng ji bo rojnamevanan çêkirina baweriyê ye û ya baş ewe ye ku rojnamevan û dezgehên mîdyayî li ser binemaya bawerî werin çêkirin û pirekê di navbeyna xwe û raya giştî çêbikin. Bingehek ku layê gelek ji mîdyayên kurdî hatiye jibîrkirin û her roj li ber xatira hejmarek layk û şêr anku parvekirin xwe dar û bera didin. Tazetirîn helsengandin jî ku piraniya mîdyayên kurdî bi nimreya sifrê lê derbas bûn, belavbûna wêneyek çêkirî yê Rêxerê Giştiyê Tevgera Goran Nevşîrvan Mistefa bû û wisa dihate xuyakirin ku li nexweşxaneyekê li bajarê Lendenê çareseriyê werdigrî. Ev wêne bi bernameya Photoshop hatibû çêkirin û di bingeh de wêneyê zelamekê bû ku di rêklama nexweşxaneya Royal Marsden rol dilîze û çend heyveke li ser malperan belav bibû. Lê ya tal eve bû, piraniya mîdyayên kurdî bê hûrkarî û bê guhdan bi mercên pişkinîn û saxkirinê wêneyên destçêkirî belav kirin û serê Nevşîrvan Mistefa li ser bedena vê zelamê danabûn. Belavbûna bi lez û xirab ya vê wêneya destçêkirî di mîdyayên kurdî de wekû agirekê bû ku berdabine kawê û ewe tenê mînakek bû. Lê derbeyek ji baweriya wan hate lêdan û heta baweriya mîdyayên kurdî jî li ber derê raya giştî de birîndar kirin. Ji wêne jî xirabtir xweşirînkirina ew hizb û desthilatê bû ku bi salan e rojnamewan ewan bi sedema lawazbûna mîdyayan didene nasandin. Beriya ku lome ji rayedarên siyasî û hikûmî li ser lawazkirina pêgeha mîdya û têkdana şola rojnamewanî were girtin, gereh lome ji wan rojnamewan û mîdyayan bête girtin ku baweriya wan bi hûrkariyên rojnamewanî heye û xwe di nav qadê de bi helawîstî dibînin. Alozkirina taqên civaka kurdî tenê ji warê aborî û siyasî û perwerde nîne, belku ji warê mîdyayî jî ketiye rojevê de. Mîdya ger bixwaze çaksazî û çavdêriya civakî bike, gere destpêkê xwe serrast bike.